Desteserkirin û binçavkirina hevserokên şaradarên HDP berdewam dike. Hevserokê şaradariya bajarê Mazin ya Diyarbekirê yek ku ji kar hatibû dûrxistin Ednan Selçuk Mizraqli, hevserokê şaradariya Peyasê Keziban Yılmaz, hevserokê şaradariya Karazê Rojda Nazler û hevserokê şaradariya Bismilê Orhan Ayaz hatin desteserkirin. Li gorî ragihandina serdûzgeriya Diyarbekirê hevserokên ku hatine desteserkirin, bi endametiya rêxistina neyasayî û bangeşîkirina rêxistina neyasayî tên tawanbarkirin. Parlamentera HDP ya Diyarbekirê Salihe Aydenizê got, êrişên li ser rojava û serdegirtina şaradariyan heman tişt e û armanca van êrişan tunekirina destkeftiyên kurdan e. Yani vana hemû îro rojilata navîn de li çar parçeyê Kurdistanê, Başûrê da, Rojavayê da, Bakurê da û rojhilat da dijminatiya kurda dikin vê politîkayê dayê berxwe. Vê politîkayê, politîkayê sed salîn e. Çawa sed sal berê sömürge valisi davetin ser şaradar bajarê kurdan, îrozê davêjin ser şaradariyê kurdan. Hêzên Ewlekariya Bajêr di nava şaradariyên de lêkolîn kirin, di navbera polîs û HDP-yan de rakeşî derket. Li gorî nirxandina radarên HDP, desteserkirina hevserokên şaradariyan û serdegirtina şaradariyan nehiqûqî ye û derbeyekî siyasî ye. HDP xwest ku li ber derê şaradariyê daxuyaniyekê bide, lê hêzên Ewlekariya ragihandin ku parêzgeriyê hemû cure çalakiyên derve qedexe kirine û rêneda daxuyaniyê. Hevserokê şaradariya Peyasê Dawud Kesen amaje kir ku Kurd qeyûman red dike û bi rêjeyeke zêde ya dengan piştgiriya HDP dike, lê dewlet vîna gel nas nake. Gerekî mere hinkî derbayê derbasûyî mêze bikin. Çûn dema mevê demê şaredarî girt, hemû qirêjiyê wan derket ortê. Gelek embêjin van xeletiyê wan, van embêjin diziyê wan me tev derxistûn ortê. Ji ber vê yekê tu mûdaîm embêjin tacîzê wanê vî havîn me hebûn. Ev tacîzê wan berdewam dikir. Ev jî mînakî ji van ayî, em jî ji ber vê yekê em ne serê xwe tevînin, em ê tu mûdaîm van diziyê dikirin, van tişê tanîn holê, embêjin vê îrada gel çawî dest danser bir gelice bir bersifavi dise bidir. Dehl bijartin en soyeke adar ede HDP şaradariya Peyasê jisade 66.35, Bismil jisade 71.43 u Qaraji jisade 61.67 dengan bidest kıstı bu. Hatta naha şaradariyen bajarin mazinyen Diyarbakir Merdin u Vaneji dinavde, jibu 8 şaradariyen HDP qayum hatine danin. HDP girtin u jikardor xistina şaradaran veki derbeke siyasi dinarxine. Wazarata kare navxayji radikine ku, ji kardorxistina şaradaran demkiye û heta ku lê pirsîna derbarê şaradaran de bidawî bibe, dê şaradar ji kar dorxistî bin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.